Wê tercîh bikin. Bila guhê xwe baş bidin vê sohbetê û ka em berê xwe bidin Mihemed Xalis û mêvanê wî Yunus Cengiz. Belê Mihemed Xalis roj baş te re û bajarê Mêrdînê her wiha xwendekarên ku ew ê ji niha de bajarê Mêrdînê tercîh bikin werin Zanîngeha Mêrdînê, Zanîngeha Artukluyê ji wan em serkeftinê bixwazin lê belê di vê enstîtuya zimanan zimanên zindî de zimanê ku dijîn Dûr de çi heye çi tune ye û tu îro ji me re behsa zimanê kurdî bikî. Ez bawer im lîsans û serlîsans heye, lîsansa bilind yan jî master û ew ê destpêka wê jê heye, ew ê li ser vana dîsa kes gelek kes karibin werin serî lê din. Tê di derbarê vana de agahiyên çawa bidî me Mihemed Xalis em li benda te ne. Belê birêz Hesen Ortaç li serî de sibeha bi xêr bê bi rastî ev demeke dirêj bû ku xwendekar amadeyên azmûnê dikirin ji bona ku herine ew zanîngeha dilê we de ji bona ku bi dest bixin ew bi dawî bû nihakê encam destê we de ne li gora wa puanê ku bi dest xistine wê nihakê tercîhê xwe din ji 23 tirmehê heta 29 tirmehê xwendekar karîbûn Weko bê hilbijêrin zanîngehê ku wê xwênin an jî ku çin we di dilê we de hebû. Îro roja dawî ya heta saet duwazdehê şevê jî wê tercîhê xwe din piştre jî wê li benda ku gelo wê li kîjan unîversîte wê ji ware ê zanîngeh ji ware ê wê li hêviya wê neke sekinin. Nihakê jî em îro li Zanîngeha Artuqlê ya Mêrdînê ne û Midûrê Enstîtuya Zimanên Zindî Birêz Doçent Doktor Yunus Cengiz nihakê mêvanê me ya û derheqê hem Zanîngeha Artuqlê ya Mêrdînê de wê agahiya dê me û beşên Kurdî gelo nihakê xwendekar çawa tercîh dikin û nihakê çima gerek tercîh bikin wê agahiya dê me. Birêz Cengiz û bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa zanîngeha xwe bikin gelo vaye weko bê encam bi dawî bûbûn ê ku xwendekar dest xistin. Îro jî roja dawî ya ji bona tercîha ew ne çi bêjin. Belê sibha bi xêr. Ez jî spasdar im ji bo TRT Kurdî ji bo ku ev firset da me. Beriya her tiştî ez xwendekarên namzetê xwendekariya zanîngeha ez tebrîk dikim ji bo ku asteke girîng derbas kirin û êdî vê carê yê tercîhê xwe bikin. Ez jî ez dixwazim ku fikrê we zelal bikim derheqê zanîngeha Artukluyê de. Zanîngeha Artukluyê nêzîkê 11,000 xwendekarê wênekê hene, heşt fakultê wê û du xwendegahên bilind û ji xeynî wênekê jî xwendegehên yê bilind hene, yê wekî dî hene. Yanî beriya her tiştî taybetmendiyeke me heye. Yanî taybetmendiyeke Zanîngeha Artukluyê heye ku ew jî bêşa zimanê kurdî û edebiyata kurdî vê dirê heye. Bêşa ji xeynî wê jî bêşa suryanî heye û edebiyata suryanî heye. Bêşa kurdî hem di asta lîsans de heye hem jî di asta bilind de heye. Digel vê nakê jî digel bêşa kurdî jî di timamê bêşê me de dersa kurdî û dersa erebî wek hilbijarta tê girtin. Yanî ev tê vê manê ku Xwendekarên ku zanîngeha me tercîh bikin îmkanek destê wa de heye. Eger bêşa wa çi jî bê, kujan bêş jî bê, îmkana wa heye ku xwe bielmîne zimanê kurdî yan jî zimanê erebî û yan jî zimanê suryanî. Em xwe weka zanîngeha ziman em didine nasîn. Weka em weka zanîngeha Civakên ya civakî, zanistên civakî em xwe dine nasîn. Di vê di vê warê de em pêş dikevin. Îdî ez ji vê yekê ez ez zanîngeha me ez tewsiye dikim. Çima ez tewsiye dikim? Yek jê zanîngeha me cudayî kewê dî ew e ku wek pirekî ye di neqebêna kevn de û îro de. Yanî îdî wek ku em bêjin li bajarê Mêrdînê tê nimûnekirin ev nake. Kevn û tarîxa me, çanda me digihêne îro û rojane dike. Em vê nakê di hemî bêşê me de jî em dibînin. Di mîmariyê de jî û di edebiyat di edebiyatê de yan di di va bêşên em bêjin sosyolojiyê de yan psîkolojiyê de di va naka hemîka de ev rola me ku dibe weke pirekî di neqebêna kevn û îro de tê dîtin. Ev nakê jî cudayiyeke me ye. Cudayiyeke me yê dî di gelek bêşê me de. 3% îngilîzî heye. Tê ev tê vê manê ku xwendekarekî ku me tewsiye bike bi taybetî jî ev bêşê me ye ku 3% îngilîzî ye. Yê salekî yê haziriya îngilîziyê bibînin û yê dûv re jî yê 3% yê îngilîzî bibînin. Tê wê manê ku yekî ku vê bêşê me xilas bike hem di elmê zimanê îngilîzî û hem jî bêşa xwe xilas dike. Û bi taybetî jî Ulûmên Îslamî, Fakulteya Ulûmên Îslamî 100% erebî dide. Yanî bê bê hemhan yekî ku ulûmên Îslamî xilas bike ew nake di elmê erebî ke xweş. Hinek bêşê me yên nû vebûne weka em bêjin psîkolojî bêşeke nû vebû îsal xwendekarê xwe dawet dike û sînema û televîzyon nû vebûye. Mutercîmtî nû vebûye. Beriya vêga jî gelek bêşê me hebûn. Di pênc di di heft fakulteya de xwendekar xwendin didîtin. Lê belê di gelek va fakulteyê de îdî hinek bêşê me cuda û nû jî îsal vebûn û li benda xwendekarên xwe ne. Birêz Cengiz, me digot perwerdeyeke bi qalîte. An jî ya ku bê gerek çima xwendekar zaningeha Artuqê tercîh bikin. Yanî wê li vir çi bînin, di bajêr de wê çi bînin, wê li hawîrdorê bajêr çi bînin, wê li zaningeha we çi bînin. Yanî hûn çi îmkana dine we? Belê. Ez vê bêjim yan ya pêşî ya herî muhîm kadroya me ya. Yanî ez bawer im ku di ti bêşê me de pirsgirêka kadroyê tune ya. Yanî di hemî bêşê me de kadroyên uzman ew nake ew cuda ya me ya. Û ya dua jî tişta ku min ez dibînim di neqebêna mamosteya de û xwendekara de têkilîkek gelekî gelekî nêzîk û dostane ez dibînim. Yanî bi rastî jî min di gelek zanîngeha min ev têkiliya dostane min nedîtiye. Ev nake jî gerek mirov li derekê qeyd bike. Ji xeynî wê nake li kampusê gerek gelek tesîsên me yên civakî hene. Weke em bêjin hewzên me yên olîmpîk yan jî yemekxane yan tesîsên me yên civakî û yan jî tesîsên me ya sporê. Bi vî şiklî di kampusê de gelek tesîsên civakî hene û gelek Komên xwendevanan hene. Yanî awaka mînak ez bêjim, mesela em bêjim koma felsefê ji bo felsefê û ev yan koma sosyolojiyê, koma antropolojiyê. Ev kom jî gelek çalakiyê weneka hene. Weka çalakiyê sînema hene, çalakiyê panela hene, çalakiyê sempozyûma hene û di zanîngeha me de gelek sempozyûm û Çalakiyên akademîk têne kirin ev nake jî ji bo sebebeke ji bo tercîhê. Wexta ku em li bajêr dimêzênin yanî bajarê Mêrdînê dimêzênin yanî ez dikarim bêjim wextê Gomhov li Mêrdînê digerê bi taybetî jî li Mêrdîna Banî ya kevn Gomhov digerê mihov zewkeka entelektuelî yan zewkeka çandî mihov distênê. Yanî ku mihov di sikakê wê de, di cadê wê de mihov bi rê ve diçe, mihov wê zewkê mihov vê zewkê dibîne. Ev îmkana Mêrdîniyê, Mêrdînê ku ji aliyê çandî ve, ji aliyê bajarên xwe ve pêş dikeve. Ev dibe sebebê sebebê ku Mêrdînê dixe cazîbe ji bo însanên derve re ku werine ku werine vê derê ji bo turîzmê. Ev jî mesela weke îmkanekê ji bo du bêşê me. Yek jî ji bo bêşa me ya turîzmê ev nake firsetek e û yek jî ji bo bêşa me ya mîmariyê ev nake jî derfeteke mezin e yanî. Çunku mîmarî xwendekarên me mîmariyê li bajarê Mêrdînê bi xwe wê ferqê yan wê cazîbê dibînin yanî dijîn yanî. Ev nake jî taybetmendiyeke ez dibêjim zanîngeha me ye. Birêz Cengiz tişkî dî jî heye ku li dibistanê we yê bilind gelek hunerên kevnare jî hene ê qedîm hene weke ku bê hunera keviran, hunera zîv. Hûn karin ji bo nava beşa çi bêjin? Belê bi taybetî li Midyadê li xwendegeha me ye bilind e Midyadê li wê derê hem ji bo telkarî û hem jî ji bo şerakirina kevira di bêşê me yê cuda hene. Ew ev bêşê me jî ez dibêjim yê bê weka derfetekî ku îş saha kar vekê ji bo Midyadê ji bo Mêrdînê yanî yekî xwendekarên ku werine wê derê yê sinat bi xwe hîn bin yanî sinatê herêmê bi xwe yê hîn bin ew nakê ji wa re derfetek e. Me got bajarekî qedîm e û zimanê qedîm jî ayîne cem hev weke zimanekî suryanî wek ku bi aramî ve girêdayî ya û wekî dî jî kurdî yan nihakî ve wê neqandin îro roja dawî ya ji bona ku xwendekar va beşa bineqênin û tewsiya we çi ye ji bona we? Belê yek ji yanî sê bêşê me yê herêmê yanî sê zimanê me yê herêmê wek em bêjin erebî û kurdî û suryanî ev her sêk jî baş di vê zanîngehê têne têne fêmdarkirin. Hem di asta lîsansê de û hem jî di asta lîsansa bilind de ev nake hene û kutubxana me jî li gora vê nakê hatiye eyarkirin. Çiqa kitêbên derheqê kurdî de, derheqê erebî de, derheqê suryanî de em dixwazin ku em hewl didin ku em li kutubxana xwe em pêk bênin. Ev ev her sê ziman yê ku vanaka tercîh bike. Yek jê ez bawer im ku di pêşerojê de yanî zimanê kurdî bibe weke derfetek yan firsetek yan sehake fere û îdî ev xwendekarên ku werine zimanê kurdî yê bine di wê sehayê de yê bine mezûnên mezûnên pêşî yanî Beriya vêga jî me mezûn dane ema wextê ku me îhtiyacîya Tirkî dimêzênê, îhtiyacîya paşerojê dimêzênê, ev nakê weke derfeteke mezin e. Û ya dua zimanê Suryanî, zimanê Suryanî di Tirkî de ti bêşê zimanê Suryanî tune ne û li dervê Tirkî jî kêm in. Yê ku werina zimanê Suryanî ez bawer im ku hem di pêşerojê de hem ji bo akademiyê hem li derve jî hem li unîversîteyê derve jî yê derfeteke xweşik yê bigirin. Û zimanê erebî, zimanê erebî ji xwe li ulûmên îslamî 100% ereb e, erebî ye û gelek gelek mamosteyên me yê biyanî yê ereb li zanîngeha me hene. Ev jî weke dibe weke derfetekî ku xweşik bielmîne zimanê erebî. Belê, weke xebera dawî em bisênin, win çi rêşanî xwendekara didin, kerem kin. Belê ya ez ya paşî ez bêjim ez wê ji bîr nekim formasyon jî tiştekî girîng e. Formasyon di bêşê me de formasyon tê dayîn ev jî dibe weke derfetekî ji bo ku mezûnê me yên ku xilas kirin ew nake karin bibine mamosta di di saziyên di saziyên perwerdeyiya millî de. Ya paşî. Belê yanî ev kelecanek e, di vê pêvajoyê de kelecan heye ji bo tercîha. Ez vê bêjim yanî yanî tabî kî di çika me li zanîngeha me em bêjin mesela tip tune ye. Yekî got herê tipê bila herê va zanîngehê dî lê belê ez dibêjim eger got tercîha wa bêşa wa derheqê ziman de bê û derheqê zanistên civakî de bê weke sosyolojî, psîkolojî, antropolojî û va bêşê dî. Ez dibêjim ya herî baş ew e ku zanîngeha me tercîh bike û yan yê ku mesela mîmariyê tercîh bikin dîsa jî ez dibêjim bêşa me ye mîmariyê weke derfetek ye. Yanî bi rastî bila xwendekarê me yan namzetê xwendekariyê karin li sayfa me webê mêzênin û di wir de hem qedroa me jî û hem îmkanê me jî karin bibînin. Ez ji teva re serkeftin dixwazim. Em spas dikin ji bo nagehiyê we. Ê wela ez jî spas dikim ji bo ku ev firset da min ji bo danasîna Zanîngeha Artukliyê. Belê birêz Hesan Ortaç me got me got ji bo nan namzetên zanîngeha xwendekaran ji 23 tirmê heta 29 Tirmehê yanî îro roja dawî ya wê tercîhê xwe yê unîversîteya din. Îro jî em bûne mêvanên Zanîngeha Artukluyê ya Mêrdînê û Midûrên Enstîtuya Zimanên Zindî birêz Doktor Doçent Doktor Yunus Cengîz jî derheqê zanîngehê de agahî dane me û nihakê gotinê em dire navendê. Mihemed Xalid saeta te xweş mala te ava û midûrê Enstîtuyê jî em jê re gelek spas bikin Yunus Cengiz belê en tê de wî jî behs kir Xwedê jê razî. Gelek beş hene zimanê kurdî, zimanê suryankî, zimanê ermenkî û zimanê erebî tê de gelek ziman hene çand hene meriv dikare ser wan bixebite û li ser vêya li Tirkiyê yanî ew zimanên ku niha têne xeberdan ew zimanên ku hê zindî ne û wek xwe mane Li ser vana ew jî dixebitin Zanîngeha Mêrdînê di wir de ji xwe mamoste jî got ku em dixwazin kesê ku behsa Mêrdînê kir bila behsa zanîngehê kir bi taybetî jî bila behsa zimana bike lewra çandeke em dibêjin mezin li wê derê heye çandeke wiha fireh li wê derê heye ku nayê gotin ewqas mezin û ewqas xweş bi mîmariya xwe bi bi bajarê xwe û her wekî din bi zimanê xwe, bi pirbaweriyên xwe, pirolîbûna xwe bajarê Mêrdînê derketiye pêş û zanîngeh jî niha dibe rengekî wiha. Belê em serkeftinê ji wan re bixwazin.